Belê temaşevanê hêja û delal ev dem û hemî demê we xweşî bin dîsa ji kranê Laliş TV ji bernama teybet em bêjin dem baş. Bernama me îro bernamek teybet e ser dengbêjkî me yê Êzîdî we gotî steyrikek ji steyrkê dengbêjiya Êzîdxana eva ev dihê sala Kar û xebat kiriya li gelek koşk û dîwana bûye mêvan, li gelek mîdyayê cîhanî bûye mêvan. Gelek tarîx û dîroka miletê Êzîdî li balê ya em gelek kêfxweş in ge îro em bûne mêvanê dengbêj Gênco. Mam Gênco tê naskirin dengê bêjkî ji dengbêjê Êzîdxanê ji hêla Bişêriyê bêjinê ji gundê Kelhokê. Temaşevanê Jaw Delal çawa qewl û beytê me, ilmê me em bêjin ê sêngî yanî ê dil li ser dil hatî çapkirin û û bi hezarê sala bav û kalê me ew ilm hilgirtina û fêrî qewal û ilmdarê me kirina, erwiha dengbêjî me jî bi vî karî dîroka me û tarîxa me bi dengbêjî ji kal û bava hilgirtina. Û diyarî zarwê xwe kirina, diyarî neviyê xwe kirina. Em ê hewl bidin ge em çend stran û çend şera ji dengbêj Mam Gêco guhdar bikin. Em ûn û Kamera Laliş TV evro em mêvanê mala Mam Gênco na, em hev re guhdar bin. Belê temaşevanê Jewdela ku me soz da îro mêvanê Mam Gênco dengbêjê me yî hêla bi şêriyê ji gundê Kelhokê Mam Gênco em gelek gelek kêfxweş in ke îro bûne mêvanê malbata te bûne mêvanê mala te. Em hez kin çend stran ji kevnetorê miletê me yê Êzîdî ê dengbêjî tijmer diyarî kanala Laj TV bikê. Em xwazin pêşî tu xwe bidê naskirin Mam Gênco kî ye ji ku derê hatiya tevlî kurte jiyanek te me behs kir lê em xwazin ji te hez bikin. Ser çavê min re hûn hatine ez îro kêfxweş im ku Laliş TV hatiye mala min û hatiye arşîfeke Êzdiya li ba min heye ez wê arşîfê ji teslîmî arşîfa Êzdiya bikim têkeve arşîfa Êzdiya. Belê. Yanî tiştê ku di ba min heye ez ji heftsaliya xwe ez ji heftsaliya xwe ez li pey bavê xwe min cot kiriye, bavê min kilam gotiye û min ji bavê xwe laniye. Ema min gelek da sekinandin. Belê. Eger ku min nedabûye sekinandin, bawer ke çiqas kilamê dengbêjan e min ê bigota. Lê min gelek da sekinandin. Olayiyê me çêbûn û ji bona wan olayiya me da sekinandin. Em ji înca em ji reşkota, reşkota hingê tune bû. Niqîba hebû. Niqîba ciyê êzidiya bû. Vêga reşkota ketinê. Niqîba li ku li ku hêlê ye, li ku heremê ye? Niqîb Kelhoke, Texeriye, Qorixe, ew çewra dibe niqîba. Încar ji wê niqîbaniyê mesela niqîba mezin bû. Gelek gundê gundê derî dor jî tev cihê êzidiya bû. Ê vê gatê re neman tiştê tê bîraya min Kelhok bû, Texerî bû, Hicir bû, Qorix bû, ê gundê ba me ev bûn. Înca hinek me li gundê Bisilmana diman carna jî. Mesela em gelek li gundê Bisilmana mane. Xwedê Teala bavê min û kalê min li Hecrê bûne. Ji Hecrê rabûne çûne Dêra Qêre. Xwedê Teala min li Dêra Qêre daye dinyayê. Û înca em hatine Hiznamîrê, em hatine Texeriyê, em çûne Kurtkê, ev gundê Bisilman, Texerî gundê Êzidiya bû lê evê dinê ê Bisilmana bûn em çûnê û em hatine Kelhokê, 12 saliya xwe de ez hatime Kelhokê û ez mame hetanekî 91. Ez hatime Almanya. Belê, Mam Gêco li axaftina te de wilo hinek hat diyarkirin û ji gelek gunda çûna gelek gunda sebeb çi bû? Ferman bû yanî şixul ûn çûn yanî çi Na na bi Xwedê ji bavkê me re ji dêjin pîvazî. Belê. Çimkî pîvazî li Rûsyayê gelek in ez zanim hene. Silav û hurmetê xwe ji wan re dişînim. Belê. Bi Xwedê me serê xwe ji kesî re netewandiye, dibê konê reş bênamûsiyê qebûl nake. Yanî ege bisilman bûye, ege êzdî bûye. Înca êzdiya jî geleka wisa me tehmûl nedikir. Mesela gavê em çûna wirê zilmî li neka bûye me qebûl nedikir. A bi Xwedê ji wê yekê. Me tamûl nekirine em îca çûne gundê bisilmanan. Belê Mam Gêjo te hinekî behsa rehmetiyê bavê xwe kir te got min jê dengbêjî girtiye. Rengê dengbêjiyê gava rehmetiyê bavê te got ji xwe berê jî ez bawer im ev teyîb û ew jî nebûn em bêjin bê teyîb hin bê misecila ev înternêt ew jî nebûn çawa meselen her stran got bêjin gişt nîv saetê dewam kê. Nivîsana te hebû te ji xwe re nivîsaniya te bes lê guhdarî kir tu jê fêr bûyî. Min nivîsandina min tune bû ji qewlî alman dêje üben. Yanî çawa gotiye min xistiye serê xwe, min xistiye singê xwe û nayê ji bîra kirin. Înca ez vêga ne wan kilama dêjim. Mesela ev kilam ê ku înca min ji alemê jê hilanîne hene. Ji xeyna ev vêga ev ê bavê min û wan di van de tune in. Ê min ji camê re hilanîne. Mesela Şêx Feto min ji te re got. Belê çend salî bûy gava bavê te stran got li dîwana? Ê bi Xwedê bavê min zehf li dîwana nedigot. Dengbêj bû zehf li dîwana nedigot. Lê li mala me digot. Li malê digot. Li dîwana jî gavê ku dibû xeberdan digot. Lê ne xwe zehf li dengbêjê danitî. Ema kalê min dengbêj bû, apê min dengbêj bûn. Wî awayî bû. Ê gava te dest bi dengbêjiyê kir te li koçk û dîwana a got yan hem bi her li bes li malê te got? Bi Xwedê na li koçk û dîwana ez ez heft salî bûm dê ji me te. Bavê min cot dikire min ji pey Nizanibû cot bigirim heta min hîn kiriye. Înca ewî digot digot em tu jî bêje. Min digot, min li pey digot ez hîn dibûm ji gavê civat digeriyan. Ez wisa piçûk bûm digot em bêje min şerm dikir. Werhasil min ê yek bigota. Ê gavê min digot înca ewanê civatê destê xwe ji min re levda çimkî ez zaro bûm. Û min kilamê mezin a digotin destê xwe ji min re lev dida. Mam Genco tu çend salî bû gava cara pêşî te stran got li koşk û dîwana tê bîra te? Ê bi Xwedê tiştê ku tê bîra min eva ji me te. Ez heft salî bûme ez hîn bûme. Di heşt saliya min de, neh saliya min de civat geriyane û me guhê xwedayiyê dengbêjiyê bavê min carna jê kilam di civatê de min gotine. Lê min dev jê berda. Hetanekî ez çûme eskeriyê û hatim olayek kurapekî me heyf bisilmana kuşt û vir de min dev ji kilama berda. Hetanekî 70 û 78 ez hatime Alman min dev jê berda, min hew got. Belê Mam Geco, dengbêjê hêla bi şêriyê. Belê. Tê bîra te ki bû ê ku herî di wê civakê de naskirî bi dengbêjiya xwe a got? Ê bi Xwedê ê ku bi dengbêjiya xwe digotin Elgê Mamed hebû û Hesinê Çeto hebû û Hizniyê Silêmanê Bêgiyê hebû û apê min ê Reşoyê Qoco hebû. Reşoyê Qoco zilamekî pîrê Ormexalê bû bi sûret bû, birayê bavê min ê axretê ye û bavê min bû. Ev van digotin kilam bi hev re û sivê dengbêj hebû û kurapê min jî hebû kilam digotin. Gelek car wextê li dîwana a gihiştin hev û li wek em bêjin çok berberî wextê carna kew bi hev dir xwînin. Erê erê wisa bûn. Ew tişte dîtin. Ew wisa bûn carna jî înca bavê min digot ka yekê bêje. Min jî digot. Di wê civatê de bi min jî didane gotin min digot. Erê. Belê, ez bi xwe niha şerek te ji me re hazir kiriye, şerê Cengîr Axa. Belê. Tu ji kê fêrî şerê Cengîr Axa bûyî? Bi Xwedê min ji rametiyê Şêx Feto gavê bihata vî gundê Qalqa dihata mala birayê min. Belê. Mala birayê min di ewka Êzdiya de mesela mala Êzdiya vekiribûn. Belê. Dihat lewirê bi wê şibêtê dihat lê razana wî mala min bû. Razana wî ba mala min bû. Ê baş e. Înca digote min ka kilama min, kêfa wî ji kilamê min re dihat. Mesela min bantek bi vîdeo ji wan re dagirtiye li nava Rûsyayê tev bela bûye. Ew wî bela kiriye. Baş e Mam Gînco bi qas stran wilo dûvdirêjî hev çend roja tu fêrî stranê bûyî her mesela stranek ya ya Cengîr Axa ez zanim gelek dirêj e çend Na na min ez ne zaf dirêj e. Ê ku ez bêjim ne zaf dirêj e. Çawa wî gotiye min jê laniye. Ehe yanî ber deh deqe bin ber 20 deqe bin. Ew e ew e çi be bi Xwedê çawa ewî gotiye sê qita ewî gotiye min her sê qitayî wî jê lanîne. Belê. Erê. Dê belê temaşevanê jew delal em ê niha guhdariya strana Cengîr Axa ji dengbêjê Êzîdxanê Mam Gêco guhdarî bikin em û ûn û dengbêj Mam Gêco strana Cengîr Axa. Were lolo were lolo were lolo were lolo were lolo were lolo lê dayê lê revenê. Tarî vana sibê bû tavê dayê tavê bezirqî Min dî gelek şad ew şidê Cangîr Axa bi zor Cangîr Axa bavê babo lawê Xetîb Axa kekê Cemîlayê vê sibê ne di dinyayê lê kafir ço siwarê Bê ketiye re beniya wêran tê û vê sibê sol û bizmarê kafir ço di bin Cangîr Axa bavê babo de dibiriqî lê dibiriqî. Gelek şad ew şidê Cangîr Axa hene li dinyayê Awirekî dabû ê kafirê Kamil Begê, Kamil Begê sepişta ez pê dixeriqî lo dixeriqî De verdê Cangîr Axa de ti verdê bavê bavo de ti verdê kekê Cemîlayê de ti verdê Ti rabe dizgîna kafir çokin girê de bavê ji zendê. Bê di talanê reşa vegerîne ji Dêrcemedê lor Dêrcemedê. Ay were lo lo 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 were lo lo. Lê dayê rebenê ez ê wî ro bê bi reve beriya wê ra ketim wa li ezê vê sibê bi dêrje me da şewtî ketim wa li jorê min dî vê sibê gelek şad ew şûdê Cangîr Axa zor Cangîr Axa bavê babo kekê Cemîlayê hene li dinyayê Kovara sibê bû vê lê kafir ço siware ketiye reve beniya wê ra tê û kafir ço di bin bavê bavo dike kê Cemîlayê tê û nore nore lê nore nore De min dî vê sibê gelek şad ew şûdê Cangîr Axa ne ketiye pey talanê vêzya vedigerîne talanê reşa vegerandiye ji wê sibê ji wavî şore lo ji wavî şore Ê de berdê Cangîr Axa de ti berdê bavê bavo de ti berdê Ti rabe dizgîna kafir çokin girê de bavêje zendê û ti talanê reşa vegerîne ji dêrje me dê lor dêrje me dê. Ay were lo lo were lo lo were lo lo were lo lo were lo lo. Lê dayê rebenê ez ê wî ro. Em bê ku bi dersa mîlemanê ketê, bi dersa çariyê ketê mîlemanê di binya rê de û min bala xwe dayê û Endrîk Paşa şandiye bi Cangîr Axa digot baba tu rabe zor Cangîr Axa ê rextê ê Botoliyê vê sibê rasto çepgirê de û Xwedê divê sibê Bê hêsîrê me mane li kela Wanê bi berfê de were lolo were lolo were lolo Cangîra xwe de ti berdê bavê bavo de ti berdê Ti rabe dizgîna kafir çokin girê de bavê ji zindê Wîro ti talanê bêziya vegerîne ji xopanê dêrje me dê Elo erdê cemedê. Belê. Belê Mam Gêco em gelek gelek spasiyê te û vê stranê kin bi rastî cihê şehnaziya giwa mîrî mêrxasê Êzîdxanê halo gelek Te'b û ked û ekmek di ber miletê xwe dîtine. Bi rastî malbata Cengîr Axa jî ez bawer im ku ji berî Ermênya bû ez ne şaş bim. Ev şerê ga hatî gotin tenekî çîroka wê karê ji me şirove bike. Ê çîroka wê tiştê ku ez jê zanim mesele di wê zemanî de Êzdî qewetlî bûne. Belê. Êzdî qewetlî bûne. Di wê de tiştê ku rahmetiyê Şêx Feto jî ji min re hinek gotiye hinek jî me ji. Şêx Feto ji xelkê me yê ku derê ye? Ew jî Şêx Feto ji nebiyê Şêx Hemzê ye, Şêxê Şêxûbekiran e di fermanê ku derbas bûbû çûbûne Ermenistanê. Bê rehmetî Şêx Ehmed ez bi xwe re. Kurapê wî bû. Kurapê wî. Şêx Xalt birayî bû. Belê. Şêx Xalt jî dayîn ba mala min bû. Belê, belê. Erê. Încar tiştê ez zanim li wê dirê olayeke ku çê dibe cangîra şe Xetîb Axa. Ji Xetîb Axa Elî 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 Axa jî heye li wir. Elî Axa bi Silman e lê di bin destê Cangîr Axa de ye. Li wê dirê dostaniya wan heye. Qîzeke wan daweta xwe dikin. Dawetê dikin. Înca ji dawetê ku dawetê dikin berî Xetîb Axa diçin Zerîfê tînin dixine dawetê. Gavê ku Xetîb Axa dibîne ku Zerîf Axa xistine anîne xistine serê govendê dibêje divê em rabin herin ew dest datîne ser Zerîf Xatûnê berinadin. Ku berinadin Cangîr Axa Xetîb Axa vedigere. Vedigere diçe di wê hingê de 400 mêrê Êzdiya bi sîleh Dibê em ê bi ser ve bigirin. Ew jî dikevine pêşiya wan çemekeyê dibêjinê çemê xûnê di wir de levdixin 400 însan tê kuştin ji êzdiya û ji bisilmana tê kuştin êzdî ji wê dirê xira dibin yanî ciyê wan xira dibe. Yanî hin jê di koçberî Ermênya bin. Ew hingê hê ne çaxê Cangîr Axa de, ji wextê Xetîb Axa de bûye. Aha di wextê Xetîb Axa. Erê. Înca di pey re Xetîb Axa ku rad, Cangîr Axa înca radibe ku dest datîne ser erdê wan, Cangîr Axa lê dixe hineka ji wan dikuje. Ji wan ku dikuje, înca tedî em bêjin nebêjin bi Silmanî dijminatiye û werhasil dewleta Tirk, dewlet jî wan digire. Û bi wî awayî fermanê Êzdiya rast dikin, ji wir wan xira dikin. Belê yanî Cengîr Axa di ku şerî de gelkî hat naskirin? Şerê ya vê talî wextê Êzidiyê me koçberî Ermênya bûn yan berî hingî? Beriya hingê jî. Beriya hingê ku di nava mesela ewan dest daniye ser erdê bavê wî jî ewî seriyê laniye û hevalê wî jî hebûn. Yanî her roja Êzîdî rabûn ele di nav fermana di şer û Erê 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 wele ew bû. Tiştê min sa kiriye ew e te diye ez neyê wî cî ve belkî vêga yanişî jî tê de hebe lê tiştê ez zanim ji min re hatiye gotin gere ez yanişkê nebêjim. Belê belê sax. Belê temaşevanê jê û dela bi rastî wek ku me gotî îro em bêjin dibistana ya mekteba dengbêjiya Êzîdxanê Mam Gênco bi rastî gelek gelek tarîxke gelek gelek balkêş li ba heye lewma jî me jê me hewl da em îro mêvanê wî bin. Diyar yanî ji roja ku Êzîdîn bêjin di Rojhilata Navîn de jiyan bûna timî ferman û talan û gotî koçberî li ser wan hatî kirin û bi taybet jî kê ji aliyê cîranê wan ve. Her wiha berî niha Bi hezarê sala ev tişt jî bû. Bi rastî me ji bîra kiribû me got baş e em û cîranê xwe dîsa pêk ve jiyan lê mixabin niha dîsa nefsa wan tişta tê dubarekirin mîna gundê me yê Kelhokê ga eva beriya pêlekê wek wedî Laliş TV de jî çawa ser axivîn gundê me yê Efşê ew jî ji xelkê me yê Torê çawa dîsa niha astengayê ji wan re ye. Gelek gundê Êzîdiya û gelek neheqî û rastî li miletê me hatiye di Rojhilata Navîn de û bi taybet jî kê jîranê me tevlî ku em cîranê hev in normal gerek ku gotî pêvre jiyan hebê. Em ê dîsa vegerin cem dengbêjê me Mam Gênco. Mam Gênco li vê dê li Ewropa te Çi rengî dengbêjiya xwe dewam kir? Her wiha civat hebûn yan tu çûyî mîdyayê ji qewlê me vebêjin ê kurdî yan mîdyanî di te carna tiştin çap kirine? Min tiştek çap nekiriye, çapa min tev singê min de ye. Min tiştek çap nekiriye. Min di cara kaset dagirtiye, kasetê min dernexistin. Arşîfê te li ba televîzyon ke yanî? Na na li ba televîzyona Min di Med TV de gotiye, di Medya TV de gotiye, di Roj TV de min gotiye. Li ber ha stranek di don e ne zêdetir yanî Na na carê kêmî çar kilama jî min negotiye. Ê baş e ev arşîfê hal û li ba te te hewl neda meseln zarokê te yan nêzîkî te ez bi hûr hinekî di ji malbatê dengbêjena wek. Te gotî bikin kasêt û arşîv tu li ba xwe te çê nekiriye? Ê bi xwedê min çê nekiriye. Zarokê min çûne mektebê mezin xwendin û piştî wê yekê îcar ku guhê wan kete ser yaziya Almanya û gereke bi almanî şafir kir ji qewlî wan ve. Got em xilas kirin bava me arşîva te çê kirin û bi xwedê hê çê nekirine. Erê. Yanî belkî feqîr ew jî ji meseleyê teknîkî wan. Ê rast e wisa ye rast e rast e. Na wela pê zanin tev jî elhemdulillah mezin xwendine pê zanin. Lê yanî çê nekirine heta vê gavê. Mam Gêco hat naskirin ji 91ê ve te hatî ji welatê koçber bûyî. Erê ji 91ê ve ez hatime. Carna te çûyî welat, te serdana wir kiriye, te dîtiye, te. Ez du cara bi miriya re çûme ji bona qewlê ser miriya min gotiye. Qewla jî tu zanî. Ê ser miriya yanî ku ez bêjim bawer bike ez nabêjim ez ji dinyayê te dengê min jê wan xweştir e. Yanî ne ku ez ji wan çêtir zanim feqîr in ez xulamê wan im. Ê ew carna jê veşartî dêjin ê min ku ez bêjim wê dinya pê bihise ji wê yekê du cara ez miriyê me çêbûne ez bi wan re çûme. Me gazî şêxa jî kirin got Xwedê riya me dûr e û hayê kuro heyra were em ê perê te bidin. Cara talî kengî bû te serdana welat kir? Ev heye heye sê meh heye sê meh di meh û nîv heye ez çûme min çûn diranê pîreka min ketibûn min çûye diranê wê li min çandine. Xezal berê min Erê. Vegera toxtê tu çûyî welat rewşa wê, dîtina wê, şewqa wê çawa bû ji te? Ê bi Xwedê şewqa wê, memleket, bi xwe xistine weke cinetê, evî Erdoganî em bêjin nebêjin ji xwe re xweş kirine, lê wela milet hêsîr e. Miletê ku tu bêjî ê zengînî ku pê ve girêdayî be ew ya halê wan belkî xweş be, lê bi Xwedê ê vê dinê hêsîr jî hene û ê feqîr jî hene û ê ku digerin jî hene û ema ê êzdiya kêm mane. Ê yekî êzdî li wê dirê be mesela di malê wî maleke wî zarwekî wî li Alman be îdara xwe dike. Başqa tiştek tune ye erê. Çûna te yê welê te xwe çawa dît wek dengbêj wek gotî tu ji wî welatî li wî welatî tu dayik bûyî pêşwaziya te carna wextê mero çê deverkî yan wek welatê yekî bi yek zû neçûbê mero carna bi xwe re axivê ew. Pêşwaziya xwe ji te re bêjim. Belê. Hinek xwarziyê me ku va zû ve hinek pîreke ji me ku çûbûn misilman bûbûn înca hinek xwarziyê min li Batmanê ne. Silêman heye û Ebdulkerîm. Yanî gavê ez bi Tirkiyeyê kevim, ez li kur bim dibê em hatine min te bibînin. Hatim ez çûma Batmanê ez heşt roja mam li wirê mam ba malê wan mam. Kir nekir bo welleh tu naçî. Ez û pîreka xwe tebûn. Yanî ca me re hirmet dan. Em xwarziyê me ne, nebêjin ku zarokê qîz apa min in. Yanî ez vir jî silavê xwe jê re dişînim Silêman û Ebdulkerîm re dişînim. Camêrîn. Ez qesdê min ew wextê tu çûyî mesel carna jî yek çî welatê xwe yek li cihkî rûtenê cihê zaroktiya wî cihê ge meselen xanima wî wî bi xanima xwe hev dinas kirî bûyerk pê re derbas bûyî. Çawa moranê te bi çi rengî Heyra Xwedê min û xanima xwe hevnas nekirine. Diyê me hevnas kirine, gotine me we da hebû xilas. Ne weke vê gavû. Bi Xwedê ne be hevnas. Na wele ne poşman. Ew jî ne poşman e elhemdullah. Ne ku me gotiye em bi hev re geriyane filan. Diyê me hevalê hebûn got bi Xwedê kêfa me ji hev re tê. Em ê me got temam xilas. Bûyernî zaroktî dê û bavî bi rengî xweş derbas bûn. Erê erê erê. Baş. Hinek kirîvê min î xûnê hene min pêşa bavê wan dest nedikiribû ez vê carê çûm miriyek jî emrê Xwedê kiribû li selê em çûne ser mezel yanî zaf hirmet kirin bi silmanê wê dirê ku ez berê li wir bûm min dîtine teva jî hirmet ji min re kiriye. Tu ile gere tu mîvanên bî şamiyê min hene min got bi Xwedê min qurbanek şerjê kiriye tu jî were nanê me bixwe got hera ez dêşim. Niha Mam Gêjim xwazin tişkî bidin xuyakirin bi rastî di kanala Laliş TV de kanala Laliş TV ne li hemberî keskî ya ne li hemberî cîranê me yê ê baş in ne li hemberî kesê ku hermetê bidê miletê Êzîdî em Laliş TV jî kê û Êzîdî hemî jî em wek malbatê ji xwe re hesab kin lê Carna tê gotin gotina misilman û êzîdî bi rastî kesin hene bi navê misilmantiyê te'dîl mekin. Em şikra wan re ne gelek misilman dostê me hene, gelek hurmeta me kirin, gelek xêr û şerê me de ne. Gelek cara di bûyerê şera de piştgirtiya Êzîdiya kirina. Em ne xwedê ne kê kenala Laliş TV wek dibê kenalek sirf bes ji Êzîdiya lê bi rastî neheqiya gel me bê wek mîna vê bûyera talî gundê Kelhokê mecbûr em bêjin ji ber ku ew kesê te'dê li me kin behra bêhtir bi navê misilmantiyê te'dê li me kin ya nexwe em ne dijî tu diyaneta ne. Di diyaneta me yê Êzîdiya de timîm Deaş miletê xeynî rikin ji 72 miletî rekin û paşî em Deaş xwe rekin. Mam Gênco em bixwazin dîsa stranek de bi dengbêjiya Temir û Emer û Heso li gundê Feqîran. Tu hinekî karê behsa wê bikî berî dengbêjiyê tu bêjî ev stran bûyera wê çawa bû ji ku dest pê kir? Ez wê serhatiya wî enkarim hûn karin ji Pîr Silêman bipirsin, Pîr Silêmanê Heciyê Meyanê. Ez nizanim, ez kilamê zanim, ez ê kilamê bêjim. Normal di nava kilamê de jî helbet wê bê xweya kin berê bixwazin dikerem kê kilama Temir û Emer û Hesûl gundê feqîr e ti ji me re diyar kî. Kerem. Êsê. Dibê lê lê rihanê korê gulê çavrijayê û ez ê wîro bi xwe para meredarkê gundkê ya ho diketê. Bê ji kula dilê min û te re vê sibê bike birê gewre. Wela vala e Xwedayê vê sibê dîwkê xopanê tivinga li ser serê bavê Heso bavê Meymo ê delalê dilê min por kure. Bê li ezmanê hefta girtiye pelek ewre Ez ê wî ro por kurê bi ser jinasê Bavê Heso bavê Meymo diketêm Jê dikişe xûna sore tewr bi tewre. Êsê dibê lê lê rihanê korê gulê çavrijayê Ez ê wî ro bi xwe para meredan kê gundkê ya hoketê bê bi dar genekê. Mi bala xwe daye sê swarê ji xobana barisi derketê Kene xobana me re darkê gundkê ya ho Swarê pêşî Osmanê Emer e bavê wezîr e Bê xwe yê eba belek e Ez swarê li dwa Sadoyê Tirkanê bavê Emîn e Çi swarekê Bê sihûdê bê êxbalê bê felekê Ez warê sizya Elo Îbrahîmê beyraqa me ra Nasirê Min dî Hesob sêdenga dikire gazî li bira peya Zeynka bavê min û lêxê Xwedê bi qesasê serê kalê bavê Meytemirê Lê kekê me Emerê çavelekê. Tew mamo tew. Rihanê korê gulê çavrijayê Ez ê wî ro bi xwe para meredan kê gund kê ya hoketê min kevire. Min dî sê swarê ji xobana barisil derketin. Yek jê Ozmanê Emer e bavê wezîr e. Swarê didwa Sadoyê Tirkanê bavê Emîn e çi swarekê bê tedbîr e. Swarê disiziya Elo Îbrahîm e beyraqa me ra Nasir e. Îmidî Hesob sêdenga dikire gazî li bira peya zênka digot bavê min û lêxên ê bi xwedê û qesasê serê kekê me Emerê lê kalê bavê Meytemirê pîrê. Êsê dilê lê Erhanê korê gulê çavrijayê. Ez ê wî ra bi xwe bara meredan kê êm gundkê ya hoketê êm em ê bi hêjîrê êm bara ê xwedayê ez ê swarê ji xwe bara barisin derketên yek jê Ozmanê Emer e bavê Wezîr e ez swarê didwa ê Sadoyê Tirkanê bavê Emîn e ez swarê Sisya ê Eloyê Brahîm e beyra Qamara Nasirê Xwedê min got ê gelek şad e şûdê Hesan e psê denga dikire gazîl bi re peya hêzên kat got bavê min û lê xêr ê bi Xwedê bi qesasê serê kekê me Emerê çav veleke lê kalê bavê Meytemirê ê pîrê ê. Tew apo tew. Qusûrê nerine carna jê didin yanî gavê meriv nava sala ve çe û kilamê bi şewat tên carna girînê meriv jî pê re tê yanî qusûrê nerênin carna jê dûr de taqiltî bû. Belê mam gel bi rastî jî ki stranê dengbêjî gava gel civat rûniştin wextê ge dengbêja got cimaetê a jêr tewand. Ew tewandin wek tu bêjî hinek ya bû paydoz jî dengbêj re bêhna xwe a berda. Bangênco di vê stranê de bade behsa gundê Aho kê. Gundê Aho ji bo Gundkê ya Ho nanî navê wê derê gundikekî berê kevn bûye gotiye gundikê Aho. Yanî. Ev bûyera vê şerê ji bawer im ew jî kê xelkê me yî Êzîdî ya na gundê Feqîr a bes bêjinê gundikê Aho Aho ji bawer im navkî xelkê me yî Suryaniya yanî Ê bi Xwedê belgî ev gundkê Aho belgî ê wan be jî berê filat wir de gelek bûne ê Ermeniya zaf bûne fermanê Ermeniya rabû. Belê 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 temaşevanê jew de la bi rastî gava em dihênê xwe din şer û stranê ê me yî Êzîdî jî û hem ê Kurdî jî kî gelek car em bala me kişînê di stranê de tê diyarkirin ku timî pîreka av Şer çêkirina meselen ê sê ez bawer im pîrek. Ê sê pîrek e. Wextê bakî Rihanê jî Rihanê jî her pîrek e. Rihanê jî. Yanî bi rastî tiştî balkêş in. Qey Rihanê jî xwe bûye Gulê jî ka çî wî bûye bes her sêka gotine avîtine ser hev û. Gelek strana de dehnê xwe zidimê de meselen ê strana Derwêşî Evdî timî tê xweyakirin ku pîrekê avêjtiye ser ya Şêx Mîrza jî timî daka wî stran avêjtiye ser û avêjtina ber hev de. Mam Gênco bi rastî jî kê tarîxek gelek gelek kevn li ba te bi rastî cihê şanazî ya ge îro min laliş tî viyatina karibin wek tişkî biçûk ji arşîfê te em çap bikin. Bi rastî eger Defret û imkan hebûne me xwest em gelekî ba te rû. Tê gelek car bêyî hîç meraqa neke kilamê êzdiya îro xilas nabin. Careke jî tu werî xilas nabin wela ya dinê ez nizam. Tek ê êzdiya. Bi rastî ji me re lazim e arşîvî me wek me gotî çawa qewl û beyt û ilmê me em bêjin bi devkî hatiya. Û ez ne dengbêjekî bêjim ez dengbêjekî. Ya her kes dengbêje ji xwe re, her kes li goriya xwe kilama dêje. Çawa me gotî qewl û beytê me bi devkî hatina hilandîn û parastin heta roja îro stranê me jî bi vî rengî ne û stran tarîx û dîroka miletê Êzîdî ya. Belê wisa ye. Belkî emrê te emr dirêj bê belkî 70 sal e, 72 sal e. Stranê li ba te ne emrê stranê belkî 300 sal e. Wala wala heye. Wala hene. Ji ber wê kê tiştî gelkî balkêş in ku em karibin stranî hal û çap bikin. Mam Gênco gelek cara wek mişter gotî li koşkî û dîwana wextê ga dengbêj li hemberî hev rû te nihin wek gotî wek hem moral din hem hem wek berberiyê jî kin. Ku dengbêjê ku heta niha te wî we dîwankê strandiye we stran li ber hev re gotina. Dîwanê me rojekê ez û birayê xwe em li Îskenderûn bûn. Birayê min navê wî Mîro ye. Li Tirkiyê. Li Tirkiyê em li Îskenderûn bûn em dişixulîn. Rabû em hatin em digotinê Nûrol em di Nûrol de dişixulîn me paydoz kir em hatin grûpek Xelkê alê Serhedê jî holkê xwe li derva danîbûn. Li ser holkê rûşbûn çar pênc dengbêja kilam digotin. Ez jî dengbêj im, ez bigom wela bên bisekinin. Em sekinîn, ewan kilam gotin û filan bîvan. Ez jî guhê xwe min guhê xwe dina wan, min dî yekî hat min girt got bi namûs tu dengbêj î. Heyra min got jî tek tûkê kilama dêjim. Xwedê got wela tê bêjî. Rabû me kilam gotin min her çar jî sekinandin. Her çara jî îca guha min bişînin. Em ê bişîne Sîtele re got Evdilbarî heye bira ew were. Birakê min jî ew jî birayê min ê mezin bû. Hat bi min re xeydî got hûn ê kilama bêjin paşî şer kirin. Min dî camê re got la birayê min got wele ew birayê me yê mezin e got vaye em sekinîn. Yanî di wan de wisa me gotiye û gelek car jî em em êzdî bi hev re rûniştine me civatê de gotiye. Xwedê Rahmetiyê Ûsivê dengbêj kilam gotine, gotine min bêje, min pê re gotiye, min bi bavê xwe re gotiye, ez ji te re bêjim, min bi xalê Hesen re gotiye kilam. Rahmet li miriye Hecî ez weke wan dengbêj nedibûm, lê dengê min jê wan xweştir bû. Gavê min digot, digotin heyra bi Xwedê dengê te jê me xweştir e. Min bi Evdilhadî re gotiye, Evdilhadî. Rojekê Evdilhadî hatibû gund ba mala Ramesiyê Brahîmê Yûsif hebû. Muxtarê gund bû hatibû ba mala wan rabû em civat çûn. Rabû bavê min jî gotê go wela genco tu ji tê kilamekê bêjî. Min kilam got min dî go ka wî lawikî bîne ba min. Go bi namûs tu ji me teva xweştir dêjî. Go em extiyar bûne go dengê te jê me xweştir e. Yanî min gotiye. Belê mem genco heta niha bi rastî stranê me ji te xwestine hemû stranê şer in we gotî ser dîrok û tarîxa Êzîdiya ye. Belê. Ew stranê evîndarî gelek cara li dîwana ahatin gotin. Stranê evîndarî carna ta gotin. Min zaf guhê xwe nedaye evîndariyê. Ez zû zewcî me min guhê xwe nedaye evîndariyê. Dayê xeza dey nakê. Na ez zane xwedê em hev zanin. Dengbêj niha ev jî kilama bêje. Ne şert e ke ez dil bikevim yekê çêbê xortik dil ketibê yekê bê kev filan stranê. Na na ez wan kilama jî zanim lê ez îro wan nabêjim. Belê belê. Ez zê ê êzdiya ewil gavê min xilas kirin ca werin ba min ez ê wan jî ji we re bêjim. Na min negot bêjim min got yanî wan stran gotin carna ê evîndarî jî. Meselen strana Meyremê hebû strana. Her ne ma tu bêjî. Derwêşî Evdî Mêrxaskê zîdiya xwe hebû. Ew zaf dirêj bû min xwe li wê girê nedaye. Belê yanî stranê evînî takê gotin. Erê erê têne gotin rast. Çimkî bi rastî berê jî rewşa berê miletê me di nav de jiyan bû her timî we gotî berberî bû, şer bû, qariş bû. Law me jî kê dengbêje bêhtir We gotî wext û bêhtir fikra xwe berdan ser stranê şer. Stranan nemirê axê bavê Eyû. Ya ya mala Çelkê ye. Mala Çelkê ji ku bavkî ne ji ku herêmî ne. Ê bi Xwedê dibêjine wan mala Çelkê berek mezinê berekê bûn. Ew jî. Dibêjine wan berekê mesele niqîba hebû berekê hebû û apka hebû. Ev ciyê êzdiya bûn. Apka alê Hemdûna wan bû. Berekê alê Elka bû. Vêga Elka ketine. Ma wê cûr gora ku tu jî ji wê herêma me yî bi şêrî wan hatî. Yanî texmîna te gelek cara hin behsa 366 gunda kina bê hemê êzîdî bûn. Zêdeyî sê bêlge tev ew bû. Belê, bêlge tev. Mesela Xerza destê êzdiya de bû. Koçka Gumêrdê anqosî tê de bûn. Ne zû veyê xirab bûye. Ji koçka Gumêrdê bigire Canika bi sêrtê vê tev carekê anqosî ne bi silman bû ne di wir de ne. Înca qey tevî ji zan van tişta gavê van tiştê tê ê ciya bêjî ez karim ji te re bêjim. Lê em îro van kilama bêjin karî pirsa ji min Nav kilama de jo kilam jî dîroka wê herêmê ne. Kilam jî wek gotî nasnama wê herêmê ne. Divê Wek gotî em şirove bikin ji ku hatine, li ku derê bûne, bûyera wê çi ye. Belkî tu zanî ez nizanim. Rastî ji min gelek balkêş e, ji temaşevanan gelekî balkêş e ke hem stranê guhdarî bikin û hem dîroka wê jî zanibine bi çi rengî ye. Nemir Axa wek me gotî bavê Eyo. Ew jî her ji herêma Bişêriyê wan e. Erê Baxliyê Bişêriyê bela Baxliyê Qubînê ne. Qubîn vêga bûye bi şêrî, esas Batman alê bi şêrî bû. Batman xistine Batman bi şêrî navê Qubîn bû xistine bi şêrî. Te fam kir? Înca tev baxliyê wê qeza Qubînê ne ê bi şêriyê bi xwe ne. Weke şeş kîlometre, heşt kîlometre, deh kîlometre jî dûr in. Başqa tune. Erê. Hêla Bişêrî û aliyê Deşta Wanê ew çendî şev dûr in teqrîben? Ê bi xwedê ez dêjim 300 300 400 kîlometre wala 400 tune 300 ji xwe ye ew Piştî Wanê. fermana Êzîdiyê Deşta Wanê têklî we bi car kir ji hev di qût bûn berê têklî hebûn Na na Deşta Wanê gavê vale bû Êzdiya newêrabûn herine Wanê digo ê me bikujin. Bi Xwedê ez ji te re bêjim Sasûn Sasûn hebû 20 kîlometre ji me dûr bû bi Xwedê Êzdiya newêrabû herine Sasûn bêjin em Êzdî ne. Veşartî bûn yanî zilmî dikirin. Belê rastî jî kê. Hinek hatibûn êzdî nazle dikirin û wan dikuştin jî. Îna qet tiştekî din e. Belê temaşevanê Cewdela bi rastî jî kê gelek car wek rastî Mam Gênco kahniya hem stranê me û hem jî kê kahniya çîrok û serhatiyê miletê me hatî. Gelek cara em zarok bûn tê bîra me niha bi wextê ku Dayikekê yanî zarokî te'de li na bikira, yekit ber çû a got, Ew tu çima wilo dibî kurikî ma hêsîrê deşta wanî ye. Bi rastî me nizanîbû hêsîrê deşta wanî kine. Heta vê talên pê hesan ga ew jî kê xelkê me yê Êzîdiyê ga koçberî Sovyeta berê bûn û bi taybetî li Ermênya. Em Ji dîwan û axaftina te bi rastî her em têr nabin. Strana Nemirê Axî Bavê Eyo dikarî ji me re kerem bikî. Tiştê ez zanibê ez ê bêjim. Kerem bike. Lo lo Nemira. Û delalê dilê min e min o Hezarê divê hemrayê lawo rabe bêje delalê dilê min e min o Kanî ke ji kanî ka dora kevir o Wela rojê ez sê carayê Kira zor û kira zerê ezik jor ya û ezik jêr ya ji xwe re wan jê bira la la Delalê dilê min e miro Lo lo nemiro. Eskeriyê şekir çawîşê dewletê La ve sivê siwarê li dûv rûtê Wela serê sivê tê û serê sivê tê û êvarê zilçevê sivê serê sivê çiqas zû tê Lê gelek şade şûdê nemrê axê bavê eyo bûka siwara delalê dilê me porkurane li dinyayê û wela rojê ez sê carayê Bi tevî dawetiyê koçek vedikete pey eskerê qewaz başî Mêvşûrê zirav di qulab de rûberê wanê baz gutê lo lo Deravê delalê dilê min emro. Lo lo nemro Hezarê divê hemrayê lawo ez ê wî ro ew Biba ximza bavê eyo ketêv ji kula dilê min û te re bi rez û baxew. Hew mamo tew. Wela bidî giran eskerê ew. Qewaz başê eskeriyê şekir çawîşê dewletê lawo ji kula dilê min û terefês pê girte serê her du taxayê divê xwedê wîro kuştê nebrê axê bavê eyo bûka siwara delalê dilê me por kurayê îro li me tefadên Belê çira bara ez sêrdîna xanana Dera evê delalê dilê min emro Lo lo nemra. Û delalê dilê min emro hezarê dibe hemrayê lawo îro em li qesra Baxumzê rûniştin bi yarî kir teyarî kir. Min dî vê sibê eskerê qewaz başê dewletê şekir çawîşê eskeriyê lawo vê sibê hat û rê nîvî kir. Em li qesra Baxubzê rûniştin li şirafê qesrê. Û xwedê me li şopê siwara li tîpê peya li şopê siwara gudarî kir. Divê wî rojê kirine serê nebrê axê bavê Eyob û ka siwara delalê dilê me porkura serê wî jê kirin bi baqê temoriyê bi guharê zêrin ve jê kirin. Me lê bizane sedarê kelepê kelekê birine Rizwana bavê Temo îroj mala xalê wî re guda diyarî kirina. Deravê delalê dilê min evro. Temam û dengî li dinê bê Rebbî. Xweştir. Rastî jî kê maşallah emir dirêj be xwedê di vî emrî de hal û ev deng û çi bêjin ev bo gotîn qirka zêrîn û hal û vî rengî tu bêjî xweş gelo bi xortanî te çawa got. Wela xortanî jî dengê me kevêka xweş nedibû. Ez bawer nakim. Na na bi rastî jî kê mam gêjo emir dirêj bê. Sax. Dênê xwe gelkî zidim strana te. Hem gotinê te jî û hem jî çi bêjinê. Bi erebî jî her ew bi rastî ji ber ku tirk nav te tu bêjî ada yanî. Yanî tişkî ecêb tu ji çawa kilam û û bêjin gotin û awaz tu bilo ev hev girêdî tu qet'en wek nexşa getşikî ji min re ku kilam hev negire Ez nabêjim, ji xwe bi wê kilamê nabêjim, gerek kilam hev bigire. Ku kilamê hev negirt, carna kêmayî di kilamê de jî heye gere meriv bike hev bigire. Ku hev negire ji çi rê? Gelek cara meselen zêhnê xwe dim dengbêj ne meselen stranê bêjin wê li xetkê bêjin te dît perça di dua Tiştek kete nav. Ji wê xetê meylan de bi rastiya te wek mesderên bêjinî û leyeq qiyasa. Mam Gînco te behsa qesra Baxizmê kir ez barim. Qesra Baximzê û Rizwana Bavê Temo. Belê. Gelek caran min dîtiya gelek dengbêjî tu vê stranê bêjin gelo li gor tu fêrî stranê bûyî guhertin di stranê tê kirin yanî na? Ê bi Xwedê Xelq ji xwe re zêde dike. Tiştê ez zanim bavê min ê wî cî bûye, kalikê min jî ê wî cî bûye. Ew Rizwana bavê Temo hingê hikûmata dewleta Tirka li wirê midûrlixa wan li wirê bûye, ji wir hatine bavê min nivisandine yek salî eger çar salî nivûsa wî ji wirê hatiye. Îca îca bavê min, îca kalikê min ji xwe mezin bûye. Yanî ev tişt tev. Belê bi rastî wek me gotî neheqî gelek li miletê me bûye hem ji aliyê hikûmetê ve hem ji aliyê cîrana ve mesela. Ne ji aliyê hikûmetê tenê ve eşîrê eşîrê bi silmana dest dane dest destê wê dewletê girtine dewlet jî hatiye ser wan. Ew eşîr tu bi xwe jî zanî bi herm eşîrê misilmana bi xwe bi xwe jî neyartî. Rast e rast e. Wek gotî Çi bêjim? Vêga ev fermana ku li Şengalê rabû. Belê. Pekî qey ev ferman li bitûnê Şengalê tenê rabû ama zêde bi dînî me perçiqandin. Belê belê. Zêde bi dînî me perçiqandin. Ma heta li roja îro jî ez bawer im di nivûsê tirkî de deynana meselên êzîdî deynana dînsiz yanî bê dîn. Encam ne ew tişta. Ez hatime vê dirê kîmlikê min de yazkirîbû çarpîlê dane dînsiz. Dînsiz. Ême mesela me li Sûriyê jiyan bûn deynabûn misilman. Nikarî me nikarîbû deynî Êzîdî. Wela ez bawer im ê herêma me yî Iraqê wan tenya deyna Êzîdî. Yanî bi rastî. Na na berê ê me jî Êzidî danîbûn. Înca pey Êzidayê re înca xistine Îslam, pey Îslamiyê re înca hilanîn. Kirin dînsiz ez Kirin ya çarpî çarpî ku di çarpî dibe ji xwe dîn tune dîn. Belê belê. Bi rastî jî wek me gotî herêma Rojhilata Navîn ji roja ga rabûye û heta îro gotî timî Berberî û dibendî di nav wan de ev tişkî normal e, em jî kê beşik ji wê herêmê ne. Lê ya me bi du ciha li me hatiye, ne wala bi sê ciha, gelek jî bi aliyê kurda ve li me hatiye, gelek jî hem em êzîdî ne, gelek jî wek gotî çi bêjim ji aliyê hikûmeta li me hatiye, ji aliyê kurdê misilman me hatiye va tişkî dîrokê nayê veşartin û her wiha gelek dost û nas jî hebûnê ku em parastin, gelek hebûnê ku heta roja îro bêjin bê eslê me êzîdî ne û bêjin em ji êzîdî ne. Dêjin, dêjin zehf. Ketina. Gelek caran neheqî bi rengî dij part kurdî jî li me tê, meselen bêjin êzîdî zerdeştî ne. Tu tiştî me û zerdeştiya bi hev nine. Ne kultura me yek e, ne edetê me yek e, ne zimanê me yek e. Yanî bi rastî bi neheqî gelekî li miletê êzîdî tê. Mam Gênco min dîsa vegerin dîwana te û strana. Ji dîlî va şerê te yê digotîn ji me re çend şerî tê yê ku tu zanî bûyerê wan bi taybet bi êzîdiya bi girêdayî hene. Ji van. Na. Meselen Cengîr Axa te got, Temir û Emer û Heso te got, Nemir Axa, Bavî Eyo te got, stranik di hed rêzê de ya mala Zoro jî tê. Ji dîlî va stran ev çend bûyer hene ê got zanî texmîna te got şerê wan bi taybet ser Êzîdiya ye. Wala Ez texmîna deh dozda dikim li ba min hene. Tev serf ê êzdiya. Wek Şêx Mîrzayê Anqosî. Ê Şêx Mîrzayê Anqosî ez zanim li goriya xwe te dî her ê ê bêlga me bûye ji xwe li ba me çêbûye. Stran hemû ji aliyê Bişêriyê zor werim şer a. Ez şerê Şêx Mîrzayê zanim, ez ê Keleşê Çelo zanim. Keleşê Çelo zanim. Ez ê Şêna ku meriv kilama bêje meriv kare bêje. Ne wisa ye? Yanî ez gelek a zanim erê. Ez ya Mamê Hesen zanim ew jî ê pîvaziya ye, pîvazî bûye û ez ji te re bêjim ez serhatiya wî jî zanim çawa ye. Pênco gelek cara stranbêj hewl dê meselen ge ge fêrî şer bibê, fêrî wê strana ku ku ya şer de gelo Tu carna hewl dayî mesela çîroka wê jî tu zanibî. Ê tiştê ku çîroka wan jî zanibî. Mesela ev çîroka van jî ez bi vê zanim ku eşîrê ya vêga min ji te re got. Eşîrê bi silmana li wir destek dane dewletê, dewlet hate ser Nemrê Axê kuştin. Gelek cara şerê Şêx Mîrza min his kiriye, ji gelek dengbêja min his kiriye. Dengbêj parçekî dibê bêjê ê dibêjê bê ne ew parçe şaş bû gerek bê rast kirin. Yan jî kê ew bêjê na ya min gotî rast ra bêje bi vî rengî bûyer wilo ter derbas bûne te dîtî mesela hina gotî li gor nerînê te tevlîheviyê kinê de. Hinek jê dikinê, hinek jê dikinê. Belkî vêga ez jî dêjim Ê ku çimkî kilam ne dengbêjekî tenê gotiye. Mesela Şengalê kilam çêbûye, ev qetliham çêbûye, te jî gotiye, min jî gotiye. Birayê min jî gotiye, ê di jî gotiye, her kes weke hev gotiye. Ema meriv kîjan baş e meriv wê jî digire. Ji xwe re xwe digîne wê. Ne wisa ye? Belê rast e. A bi vî awayî kilam çêbûne. Belê em dixwazin strana Mala Zoro yan şerê Mala Zoro ji te guhdar bikin. Bûyera wê çawa bû, li ku herêmê bû, çi rengî çêbû? Bûyera wê jî bi vî awayî bûye. Tiştê ez zanim mesele ez ê qûçika texeriyê bêjim tiştê ez zanim di nava mala Ferhoyê Izêr Axa. Ew ji Rêzîdî ne. Na Ferho misilman in lê Mala Zoro Êzdî ne kirî vê hevî xûnê. Tişkî çeterê we axê we bûn carna behsa diban stranê behsa wan. Erê ê wan ê wan. Wextê çeterê axê bêjin wextê abê Ferhoyê Izêr nizam. Belê Ferhoyê Izêr axa. Aha belê belê. Yanî her ew in. Ew in ji wê ji wê malbatê ne. Belê û Mala Zoro ji xwe Êzdî. Mala Zoro jî Êzdî ne li Zivingê bûn ciyê wan Zivinga Zoro bû vêga Zivinga Zoro Rişkota tê de ne Îshanê kurê rametiyê ya xwe tê de bû Îshan jî rametî bûye vêga zarûyî tê de ne. Ê xelkê. Ê xelkê Rişkotan e. Bisilman. Erê bisilmanê Rişkotan. Ê bixwazin stranê guhdar bikin û mê paşî di naveroka stranê de min guhdar bikin û mê çend pirsa jî ji te bikerem ka strana Mala Zoro. Ez sê kilamê wan zanim lê ez ê yekê bêjim. Tevan nabêjim. Ê bira bîne careke. Ya tu pê rehet wê bêje. Belê kerem ka. Hey hezarê di vê vezayê lawo Ava çemê Çewligê qendîla hemo qûçika texeriyê ê lawo bi semede têwo xule xule Min dî Ezêrê Ferho waxa bi sê denga dikire gazî li Hesê Balo bavê Xatê dikire gazî Digo lawo tu were ji pey mala Zoro bifitile. Min vala xwe da ê Hesê ê Balo ê Bavê ê Xatê ê bi sê denga dikire gazî. Li ezêrê ferho wa xa digo wa mo ezê bi serê amê xwe kêm ezê ji peymana zoro venagerêm Qêd bîra te naê roja şerê ça aşa ê û qendîla hamo mo bi şarê zoro rimekê li nava milê wa mêminê keleş dabû Lolo amo ji wê rojê hetanî wîro di dilê min de kule mîna ê roja ewil e. Hezarê divê vezayê lawo min dî ezêrê ferho wa xabisê denga dikire galî dibê hesê va lola owre ez ji paymala zoro bifitile xwedê tine zaniyê. Min vala xwe da ê Hesê valo bi sê denga dikire gazî li ezêrê ferho wa xa digo amo ezê bi serê wamê xwe kêm ezê ji peymara zoro venagerêm qêd bîra te na ê roja şerê şa aşa ê ê mişarê zoro ê rimekê li nava milê amê min ê keleş dabû ê. Lolo amo ji wê rojê hetanî roja îro ê min ê çiqa doxtor û hekîmê Tirkiyayê tanî li ser birînê wamê xwe yê keleş civandibû ê ji wê rojê hetanî roja îro ê de serim û qorimê mişarê çeto mişarê zoro ji navan milê wamê milê keleş dernetanî. Lê lê hezarê ê divê beznayê law ê ê şerê ê qendîla hemo xûçka texeriyê kê û kê kê ir Dibê bi xwedê bi şarê zoro bi şilva darê rimê kê ir Dayim û dayim siwarê wa siwar bûn bê sibê teseliya şilvê rimê xwe li laşê Hesê valo bavê xatê kê ir. Belê. Mam Gecû bi rastî çend stran dibêjî me re xweştir bî tu stranek dibêjî. Na na em ê bêjin em ê bêjin. Belê. Heta tu hilgirî dikarî bixwe bî. Di vî şerî de min dênê xwe dayê. Pîrekî wan xatî bakê Hesêya bî ji pey mala Zorû vegera. Yanî wek tu bêjî şişt. Ezêrê Ferho dêje ji pey mala Zorû. Ezêrê Ferho bêje. A dêje Hesê Balo xulamê wî ye. Dibê ji pey wan vegere. Hesê bêjê. Dibêje Bişar. Bişar bî ji pey mala Zorû vegera. Ferho dêje ji pey mala Zorû vegere tu nezanî. Aha, ji ber zanê ku mêrxasiya wan Erê, zêde ye. ew jî dibêje, Ez venagerim. Qêd bîra te nayê roja şerê ça aşa bi şarê zor û rimek li nava milê apê min î keleş dabû, min çiqas ser doxtor û hekîma gerand, ser rim û qorimê wî ji nava milê amê min î keleş dernetanî. Ji ji bo ku heyfa xwe ne, încar ku Hesê Balo dikeve erdê, încar siwarê mala Zoro digihîjinê, herekê rimekê lê dixe. Yanî diyar e ku belê. Û di wê rojê de jî bi şarê Zoro tê kuştin. Şerê ku di navbera wan çêbû berê ev tiving ew nebûn, xwedî zanê bûn. Rim bûn, rim bûn, mertal bûn, şûr bûn. Tivingê belgê hebin. Mesele di wê rojê de bi şarê Zoro tê kuştin. Di wê rojê. Di wê rojê de bi şarê Zoro bi pey ew ku dike pey Hizêrê Ferho axa dikeve bi siwarî ew direve dibê Xwediyê giravî di serê qêre de berjêr dibe here zer diçe Zercil. Bi şarê Zoro dereng digire derdikeve serê qêre ew çûye nêzîk dibe yanî xwe berdayê ê here Zercil rimê li wir davêjê. Rimê li wir davêjê dibê rima wî weke weke kîlometrakê. Li gor ya gotinê camê ra gotiye. Li erdê dikeve di erdê de diçike vedigere. Ku vedigere te diye di nava her şerê de jî êzdî jî hevalê bisilmana hebûne û fille jî hebûne û û kî nava kîja eşîrê de be pê re bûye. Erê. Rastî yekî fille tê. Rastî yekî fille tê. Ê filan re dicê dibê ka tivinga xwe bide min. Destê xwe davêje tivinga wî. Tivingê çawa dide destê wî tiliya xwe ê fila lê dikişîne bi şarê zoro tê kuştin. Aha yanî ê fila bi şarê zoro kuştin. Aha. Wisa wisa dibêjin. Încar Hizêrê Ferho Axa vedigere. Ku vedigere dibêjin dibê wela bi şarê zoro hatiye kuştin. Dibê welleh nehatiye kuştin. Çawa bi şarê zoro kî wî kuştiye? Dibê bi Xwedê dibê hal û mesele vî awayî dije welleh hûn derewa dikin. Derdikeve dibê ka birênin ku herin mala zoro diçin ku herin ku tek tekê qerebîna berdin rast e ku tek tekê qerebîna bernedin dibê derew e. Di gavê diçin wisa dije rast e bi şarê zoro hatiye kuştin. Belê bi rastî jî kî berî niha di nava eşîrê de. Yan tiştê min sa kiriye min ev hawa sa kiriye. Di nava eşîrê de ege mêrxasik hebûa navî hebûa ege wa mêrxas bihata kuştin dikarî bêjî meselen sirra wê eşîrê tev di aşkest. Kirîvê hevî xûnê bûne jî. Mala Bişarê Zoro û Izêrê Ferho ava kirîvê hevî xûnê ne. Qîza Izêrê Ferho axa direvînin dibine ba mala Zoro. Ê gavê ku yek bê ba bê ba meriv, meriv nade kesî. Ji wê yekê nava wan xira dibe. Ji wê nava wan xira dibe. Êk revandî û ji her ji eşîra wan bû. Ew jî bisilman bûye, revandiye birê mala mala kirîvê xwe yê êzidî. Ew jî a ji bona wê yekê şer çêdibin û filan dibin. Di pay re li hev jî tên û di pay re wer hesil ez tiştê wan geleka zanim. Yanî di pay re li hev û din tên. Te diye meriv bêje nebêje gavê neyartî be jî dibê Xwedê giravî rojekê mala wan li Girê Qereqazanê qesa Hizêrê Ferho li Girê Qereqazanê dibêjin qêrake li ba me dibêjinê Girê Qereqazanê li wê dirê berf hev qasî heye li erdê. Mala Zoro dibê em ê herine mala wî em ê wî bidine şermê. Divê Ne goşt heye, ne ardû heye, ne filan heye, ne tiştek tune dibê. Em ê herin ba mala wî em li hev hatine me herinê xwarinê ji me re çêke şerm bike. Gavê diçine bin konê wî ê mêrik dimire. Serê wî ji nava piyê wî dernakeve, ew mijûl dibin filan van pîreka wî dibîne, pîreka Izêrê Ferho Axa dibîne ku Serê wî ji navê dernayê. Gazî xulamekî dike dibê ka here bêjê bira were derva çi serê wî ketiye nava nikê wî. Hem neyar in hem kirîv in hem li hev hatine. Çima re nayê? Wî derdixine derva dibê ê dibê mal mîrat ez ê çawa serê xwe rakim. Berfe ard û tune. Heywan hene Rûn tune. Tiştek hema çeh jî hebe çêkirin tune ku pê çêkî. Yanî şerma ji bo xwarina wan. Erê ji bona xwarina wan. Ew dibê min ne ji vê gave tidarekê rojeka hawa kir û pîreka wî bêje. Dibê te çi kiriye? Dibê min savar û goşt û birinc, min goşt û birinc, min min birinc û savar ji bona vê hazir kiribû. Ê ard û dibê gavê ku me li zozana gûz dixwarin, Deh têrê gûza min ji vê re qaçilê gûza dagirtiye hazir e ard wê here civatê mijûl bibe. Bira heywana wa vejine erdê şerjê kin. Ew heywana şerjê dikin ku Izêrê Ferho axa dadgere û kêfa wî xweş e û mala Zoro dêje em ê rabin. Hey filan e bi van ez bê em ê rabin. Dikin nakin wer hasil eger nan dixwin naxwin radibin tên pîreka wî xilas dike. Înca dibê jin jin e dibê şêr şêr e çi jin e çi mêr e. Belê. Rastî gelek cara bi wêrî hal û di malbatê axa de re derbas bûna hene jê bê xulama xelas ew şermezariyê derxistina hinek bê kebaniya wan bi rastî dewra jinê yan xola jinê di malê de we gotî. Zilamkî baş pîrekek baş li pişta wî ye. Ew jî ku Xwedê têxe nesîbî her kesî. Belê rast e. Ku Xwedê têxe nesîbî her kesî. Belê mam gê cû bi rastî ku me gotî ji dîwana tê têr nabin te hinekî karî behsa şerî mala Keleşê. Keleşê Çelo. Keleşê Çelo pardon ah Keleşê Çelo. Ew bûyerê wan dizanî çawa yê li ku herêmê bû ew jî. Ew jî li herêma me ye, li herêma me dibêjin mesela ji du sadekê Keleşê Çelo ji du sadekê ye, xalê bavê min tên. Xalê bavê min tên. Încar ew Keleşê Çelo mêrxasekî êzdiya bûye. Mêrxasekî êzdiya bûye. Egîtekî êzdiyayî ji Xwedê ne xalî bûye. Weke vêga çawa Cihangîr Axa dibêjin siwarê batinê pê re hebûne, bi wî re jî hebûne. Betlek bûye. Încar nava wan û û talan çêdibin û çine talana. Diçine Eynkê û Eynberanê dora Sêrtê talana tînin. Ku ji wir tînin încar yekî navê wî Merwanê Gundikî ye li wê derê dikeve pêşiyê dibêje dibê ez keleş nas nakim çawa însan e dibê siwarê ku di pêşiyê de hat ew keleş e. Ê gavê ku keleş tê ew di koskê de Tiving hebûye. Hingê tivingê berdêl ranî dixe, birîndar dibe keleş û keleş birîndar dibe tê malê. Înca li malê gavê ku dimire înca kilamê ser dibêjin. Ez karim wê kilamê bêjim. Tu karî wê kilamê jî em lê guhdar bikin. Yanî li gor gotî xweyakirin Berî niha mêrxasê eşîr yan ê herêmê timî ew siwarê pêşî ew bû yanî çawa bû? Mêrxasiya Keleşê Çelo Mîrskê Zaza mezinê Êzdîxanê bûye. Mîr esas ne Mîrskê Zazayî, Mîrskê Sasanî. Erê. Sasanî jî Êzîdî ne? Sasanî Êzdî ne. Mîr eşîra Sasaniye heye. Nav Êzîd niha jî hene Êzîdî? Erê Êzîdî hene ne înca ew dibêjin mala Mîrskê Zaza. Halbikî ne Zaza ye Sasanî ye. Belê. Erê. Li gor li gor fikrê te û vê emrê te û gotî dengbêj bi rastî wek kehnîk ya ilm e di nava mileta de. Tu bêjê çend eşîr di nav Êzîdiya di ê herêma Bişêriyê de hebûn? Ê bi Xwedê. Yanî eşîrên ji wan hene bi tevmamî misilman bûne. Hene di nav wan de. Ê ku eşîrên ji her ji teva jî çûne misilman bûne. Na na eşîr bi hemû yanî bi tevayî. Ê bi Xwedê te diye min ez vêga bavkê ez bêjim mitliqa êzdî mane. Yanî illa êzîdî. Illa êzdî mane. Li gor li gor nerînê te çend eşîr li herêma Bişîriyê hebûn? Ê eşîr mesela Qizila hebûn. Qizila heft bavê Qizila hene. Heft bavê Qizila heye. Erê. Ê ji heft bavê Qizila mesela Amerkî hene, Takorî hene, Pîvazî hene, Şewrikî hene. Mala Zoro jî dibine dikevine nava wê eşîra Qizilaniyê. Te fam kir? Ji wa eşîra hene koçberî. Şedkî hene, şedkî, şewrkî hene, şemskî hene. Ev tev eşîrê êzdiya bûn. Mesela ê ku zaf xuya nakin di nava êzdiya de eşîra zêde çûye şemskî zaf. Xuya nakin. Xuya nakin. Çend mal hene lê xuya nakin. Mesela mala bavê Elî Saçî Wan Şemskî ne. Jinbireke min li wê ga ji wan e Şemskî ne. Ew kê hene li Iraqê hene çend çend. Min niha min niha ev pirs bikirim min got temam mesela noqtê eşîrê me meselen ji deşta bi şîrî a ku ji ber bûn heta niha jî em bi rastî ba me ma got wan xalta. Erê. Yanî ji Bişêriyê re, Ji kur bi got xalta. Ji Masaka re û Ji got xalta. Hemû ma got xalta. Şerê ku di wê çewrê de a çêbû. Belê. Li gora tarîx û dîrokê Êzîdî hemû xwe ya kê behra bêtirê wan ji bêjin deşta ji herêma Bişêriyê ne. Erê Bişêrî Me digot niqîba. Berek jî vêga min şerê wan ji te re got. Apka Hemdûna û ew in. Mesele alê Şimzê wan digotina wan navê bavkê wan Xendeqî. Xendeqî digotin. Ew li wirê bûn. Baş e mam Gênco ev qas wek gotî tarîx û ew li ba te çapkiriya. Ev tarîxa Êzîdiya hal û tiş kê hilgirt ji rehmetî bavê te Ê bi Xwedê min ji bavê xwe girtiye, bavê min jî ji bavê xwe ji camêra girtiye û bi Xwedê min ji xeyna bavê xwe jî min ji camêrê mezin girtine. Yanî me guhê xwe dayîye te dî însanekî guhê xwe bidê ji her hineka hiltîne. Erê. Belê. Em dixwazin yan tê stranka dibêj yan tê ya keleşê çelo ji me re bêj. Tu kujan Ez ê kilama keleşê çelo ji te re bêjim. Kerem ka me çend parçe ji wê jî ji me re bêje. Û lê lê Mehmet dibê dayê bavê min kanê Hezarê dibê law bavê we çûye xopana qesa Ridwanê Îro şêwrê dikin da vêrne. Ez ser talanê eynik û eyberanê lo lo hay lo lo hay lo lo hay lo lo Ende rabe derdê dilê min bavê min med bavê min sê gavanê siwara em vê siwarê kafir kelokanê lo bi min kanê. Û lê lê day dirinca têlanê biritame bavo dirinca têlanê biritame Melê rima ser destê bavê Mehmet keleşê çelo bavê Mamed û bavê Mistê. Ewîro rimeke çar movike ji 24 movika ji darê çame ew gelek şa dewşûdê bavê Mehmet bavê Mistê gavanê siwara hene li dinyayê rojê sê cara da bi şûrê zirav da roja şerê çemê başûra bi şûrê zirav da jote selaşê me amûdê xula me lo lo Hay lo lo hay lo lo hay lo lo Dera be derdê dilê min bavê min med bavê min sêga Evanê siwara siwarê kafir kelo kanê Welo bi min kanê. Tew, tew mamo. Û lê lê dayê maneka bavê Mehmet bavê Mistê wetayê ji bezêw û bavo maneka bavê Mehmet bavê Mistê wetayê ji bezêw ez ê ravêm ser rimekê qorimekê ê çêkim ji bavê Mehmet ji bavê Mistê re ji darê gezêw ez ê rabim heme xopana qesra Ridwanê bisekinêm. Xwe bavêr me tor bextê mîrskê zaza bêjim gelî êzidya ez ê li bextê we Xwedê me û nê dilê xwe li kuştina keleşê çelo xweş nekin Xwedê rojeke weke roja bi şerê mîrata erezê bi kerîmetê lo lo ê hay lo lo hay lo lo hay lo lo Dera be derdê dilê min bavê min med bavê min sê gavanê siwara Vê siwarê kafir kelokanê wilo bi mikanê. Û lê lê da dirinca têlanê berî wê de bavo dirinca tê. Dayê vê sibê wezê dibêjim Hekîmoz qurbana te me çima wisa tu nezanî? Dewîro te çima qotî ku melemê xwe li ba qeşema gelho datanî? Xwedê avî debirînê bavê Mehmet bavê Mistê gavanê siwara em vê siwarê kafir kelo tir hej wê cara Silêmanî lo lo hay lo lo hay lo lo hay lo lo derabe derdê Ew ê dilê min bavê min med bavê min stê gavanê siwara vê siwarê kafir kelo karê welo bi min kanê. Lê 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 ew. Lê lê azê ê kurê ê kemê ê dilê ê bi vê sivê çiqawa ji dila ê tirsiya ê êw. Ez ê wî ro ê bi diyarê ê gola xûniya ê kanî sipiya ê ê şewitî diketê ê êw. Min dî wî ro ê giranê dengê ê tivingê ê payayê ê metîna xortê kerika ê ê heneşê evdîlavê ûsoyê xelo wî ro ketiye gola xûniya ê ê kanî sipiya şewitî li ser serê ê mamê ê Hesen xortê teze hato diteqiya ê ew. Gelek şad ew şûdê ê mavê ê Hesen xortê ê tezene ê li dinyayê ê ê Misê denga li girega li li payayê Metîna li xortê kerika ê li Heneşê Evdîlavê û Soyê Xelo di gola ê ê Xwedê û bi saxiya mavê Hesen najo ne nava ê keriyê miya ê ê. dunya bi kanî sipya şewitî bi xofara seydekê ketê wa bi dare. Min dî girane dengê tivingê payayê Metîna xortê kerga Heneşê Evdîlawê Ûsoyê Xelo ketiye gola xûniya kanî spiya şewitî li ser serê mamê Hesen xortê teze vêsvê herve singo dewrane. Gelek ja dewşûdê mamê Hesen hene li dinyayê Cinazê xortê kerga lawê û zoyê xelo dabû ber devê dema jayê Lêlewa Heseno koro hewarê Xê tu nizanî ewîro dengê tivingê payayê Medîna li ser serê Mamê Hesen xortê tezewê herbê singo dewranê. Rabbî dengê dinê bê her bijî her bijî. Belê. Ev jiya yekî vey pîvazî ye. Ev ne zûde ye, ji xwe nayê bîra min. Şivanê ber pezê xwe bûye, ev jî esat bûne çûne balê, gotine em ê pezê te ji te bistînin, ew jî nizanin bi dema çi ye, pez li ber miya xwe de yê goşt dike, miyê goşt dike. Miya wî zayê goşt dike. Ile tivingê dixine serî wê, ew jî ma dema çê derdixe, berde her duwer dikuje, ê çar heb bûne, ew jî wê radibe wî dikujin. Belê temaşevanê jaw delal her çendî me guhdariya dengbêjê me kaniya strana Êzîdxanê Mam Gênco kir bi rastî dawî nehat û dawî nayê jî cihê şanaziyê ye ga kesê mîna Apê Gênco hal û ev kevnetorê Êzîdxanê û ev kultura me û ev Serpêhatiyê miletê me li ba wan hene û halo ji me re çap kirine em jî karin arşîv bikin. Hêdî hêdî em gihiştine dawiya bernama xwe. Spasî ke taybetî bo hevkarê me War Vîdeo Arasê Delal û hemî xizmetkarê War Vîdeo. Her wiha silavê hunermend Xelî Derbasê bo derbas bo hemî temaşevane hene. Heya bernameke di xeleke di bimînin di xêr û xweşî de û dem baş.